Belê bînerên hêjan ha di van kêliyan de li bajarê Qamişlo çalakiyeke ji bo piştevaniya YPJ'ê tê lidarxistin. Çalakî çi ye? Agahiyên têkildarî wê yekê û niha ji atmosfereke bi çi awayî li wir heye? Em ê ji nûçegihana me Sara Hesen hîn bibin. Sara dema te xweş be. Belê Serdar dema te jî xweş be. Belê Sara ev Çend roj in li Rojavayê Kurdistanê an ku em bijîn demekê li Rojavayê Kurdistanê çalakiyên cor be cor yên ji bo piştevaniya YPJ'ê tên lidarxistin. Niha tu li Qamişloyê çalakiya ku tê lidarxistin çi ye û peyama ku sereke li wir tê xwestin bê dayîn çi ye? Belê Serdar ez niha li Parka Azadî me li vir konserek ji bo piştgiriya YPJ'ê bi taybet ji aliyê çanda tevgera çandê û hem jî Hîlala Zêrîn pê ve rabûye. Ji xwe demeke Hîlala Zêrîn ji bo piştgiriya YPJ'ê gelek hemleyê ku cûr be cûr hem jî em bêjin gelek hem komên wan strana hem jî dîlan û gelek tiştên din çêkirin lê ev şahiya bi girseyî yanî bi girseyî hejmarê giştî yê xelkên bajarê Qamişlo bi taybet jî jinên bajarê Qamişlo him jî hejmarek ji YPJ'ê beşdarê vê şahiyê dibe û Rêveberiya Xweser û hem wekî partiyên siyasî ji xwe niha di van kiriyan de hîn dest pê nekiriye, amadekarî tê kirine ku were destpêkirin. Ji xwe him destpêkê axaftina ser navê Kongra Star jî heye. Alîkî gelek komên ku beşdar dibin yek jê koma Stêra ya Zêrîn e. û him jî koma Tolhildan û alîkî din koma Yesan û him jî hunermend Caziya beşdarî vê şahiyê dibin. Tê de gelek peyamên ji bo piştgiriya YPJ'ê didin xuyanîkirin. Lê ez dikarim peyama dayikekê rastî jî dayikekî ku gelekî di vê pêvajoyê de bi taybet Rojava de berxwedanî kiriye. Hemû wextê de jî dayikekî nexweş e lê bi wê nexweşiya xwe hem tiştên desta jî çêdike hem jî gelek piştgirî dide YPJ'ê. Niha dayikek min re amade ye ez peyamê yê bigirim ya dê dema te xweş be ez kêfxweş bûm tu beşdarî tu bûyî mêvanê min jî ez dixwazim rastî jî wê peyama te hestê te bigirim rixmê ewqas zehmetiyê te lê tu ji bo YPJ'ê peyamekî çawa dî? Ser serê min, ser çavê min, ez jî gelekî kêfxweş im tevlîbûna min ku ez hestê xwe bînim ziman ji bo YPCa me yê gulî zer, gulî sor di wa çeperê şer de ez silav û rêzê xwe ji war dişînim, ez wa himêz dikim wek dayik. Wek dayikê tekoşer ku bê wek dayikek şehîda jî ku ev ev şoreş darketî û heta ana me sûnd xwarî bi xwîna şehîdê xwe em xwedî israr in. Ku em ê li ber xwe bidin heta nefesa dawî, tevlî nexweşiyên xwe, tevî zor û zehmetiyên xwe, tevî çi tiştê ku hebe, em ji wan zarokên xwe neçêtirin. Em pîroz dikin vê roja damezrandina YPC'ê 13 sal ji xwe diqede li wan endamê YPC'ê û çi endamekî YPC'ê ku şehîd ket di vê riyê de ku riya me ronî bike ku em di aramiyê de jiyan bikin. Em dibêjin ji malbatê wa re bera serê wa sax be û şehîd namirin, şehîd di dilê me de ne. Em ê tim bi dû riya şehîdê xwe û YPCa xwe de bin û em misogerkirina şervanê xwe yî YPCê dixwazin di destûra Sûriyeyê de. Ti kes nikare ji me bibe asteng. Ji ber ku xwe li gelek qada isbat kirine û jin bê jin jiyan nabe. Jin hemû tişt e. Jin zilam çêkiriye. Bera qe her kes vê nazanibe. Em xwedî israr in heta em xewn û xeyalê şehîdê xwe bigihînin ser. Gelekî spas mala te ava û ji bo vê nirxandina te û bi taybet ji bo piştgiriya YPJ'ê mala te ava. Gelek spas bi vî awayî ye. We niha şahî dest pê bike û ji xwe bi vî awayî hem stranên ji bo YPJ'ê û hem stranên dîrokî ku YPJ'ê destanên dîrokî di berxwedana Rojava de nivîsandine ji bo parastina hebûn û nasnameya. ya jin bi taybet tekoşînekî bê hempa dane meşandin û heta niha jî berxwedaniyekî bê hempa didin meşandin û hem jî ji bo qebûlkirina jin di Sûriya nû de û bi taybet ji bo YPJ bi vî awayî mero dikare bêje yanî ev çalakî bi piştgirî ji bo YPJ ye û niha dest pê bike.